Belê li dor vî babetiyê rêkeftina hinartina dubare hinartina nafta Herêma Kurdistanê û herwisa navbeyna Hewlêr û Bexdayê me mêvanek heye Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî. Mamosta destpêkê tu bi xêr bî em li ser karvedanên vê rêkeftinê gelek hate behskirin ji dihî were ku ev rêkeftina xalên erînî bo Herêma Kurdistanê anku her du aliyan. Eger tu min behs key wan xalên ku girêdayî yanî ser erzê waqe berjewendiya hawlatiyên Kurdistanê de çi ne? Belê. Diyar giyan Remezan pîroz be til te û bînerên te. Enê heqîqet eger ez behsa karvedana bikim ez layenê aborî bihêlim wê dirê ku ew layenê aborî em hemî jê wekî dijit behremendîn, mustefîdîn. Hesaba min te girîngtirîn tişt ewa dihîl Bexda çêbî navbeyna berê serokwezîrê Hikûmeta Iraqê ya Federal û Serokwezîrê Herêma Kurdistanê yekem car e tarîxa Iraqê de danpêdan bi prensîpê şeraketê bê deyna dinê û ruha federaliyetê eve ye kak Diyar yanî dabeşkirina desthilatê ji bilî ewa ku li senterî di navbeyna her sê dezgahê desthilatê de di navbeyna Senterî û herêma de rêkeftina heqîqet ha eve ye federaliyet, eve ye qebûlkirina mebde'ê şeraketê. Dî Iraq ket qonaxeka nî de. Îtir ji vê dirê û pê ve yan jî eve yekem rêkeftin e. Ne ku federal an senter mercêt xwe deyne ser parêzgeha ser ma bijîn Yekeyên biçîktir, vêca bi nav herêm bit yan jî mihafaza bit yan jî qeza bitin her tişek bit, ne ku senter mercêt xwe yan jî bi rênimaya û qanûna dibêjtê tu dê vêkî, tu dê vêkî, tu dê vêkî di berjewendiyê te ev e ne. Rêkeftinek çêbî, rêkeftina du şerîka ku erk û wacibatêt min ev e ne, îltîzamatêt me ev e ne, erk û wacibat û îltîzamatê te jî ev e ne. Ve pêngaveka gelek muhîm e li ser rêka federaliyeta heqîqî. Pêngava yanî karvedana duê reya min de girîngtirîn tişt ew e ku siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê kertê wizê de Siyaseteka dirist bî, dihî tacdeynandina ser vê siyaseta dirist bîye. Kak Diyar da bi te bêjim. Yanî tiştê me û Bexda an me û Iraqê me pêk ve digiritin distûrek û şeraketê wekû du şerîk di welatekê de bijîn. Her distûr hat hemwarekirin, xelkê deng li ser da, Herêma Kurdistanê gazî kir Bexda were da em vê şerîkatiyê bi yasayekê, yasayekê bo petrolê rêk bêxîn, Bexda qebûl nekir. Eqliyeta kevn a Bexda qebûl nekir. Herêma Kurdistanê rabîş rexê xwe ve karek yasayî kir, yanî destpêkirina siyaseta nacih a li wê dirê bî. Wextê Herêma Kurdistanê madem tu yasayê petrolê li Iraqê nadeynî, ez ê rabim yasayê petrolê bo Kurdistanê deynim. Bexda got çênabe tu wî neftê derêxin, te neft derêxist. Bexda got çênabe tu neftê bifiroşî, te bext te neft firot. Bexda ketê nefs nifzmêt me berda nav çavêt me, mûçê mûçê me birî, me xwe rakir. Li ser wî babetê ku Serokwezîran jî Mesûd Barzanî amaje pê çendê kirî Mamoste Amir, yanî ku ku her xîlafeka çêbû di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de, Bexdayê da şayiste û mûçeyên Herêma Kurdistanê biritin. Erê ta çendê ev e ku di rojên bihên de ku hewlatiyê Kurdistanî tûşî vê qeyranê û vê arîşê nebitin ku şayisteyên wî bête birîn? Belê, zanî çawa diyar giyan carê êk tu divêt mirov berê xwe bidit rêkeftinê bi xwe. Rêkeftinê di reha xwe de serketineka gelek mezin e. Ev min bo te got îne Li dîv tiştekî nehat ev eqliyeta kevn a Bexda çi tişt ne hazir bî tu neftê derêxîne tu bifiroşî mûçe li te birî ketê kompanyatê cîhanî bertîl kirin tehdîd kirin dan mehkema te siyaseteka dirist kir dumahiya wê yanî heqîqeta vê rêkeftinê çi tişt e xwe heqîqeta kurdiya vê rêkeftinê ew e tu dê petrola xwe derêxî dê siyaseta xwe ya neftê dê berdewam bî Bexda dê êd bit şirîkê te û harîkarê te bo te bi kirra peyda biket. Yanî li şîna ku bi kirrê di berê. Dan mehkema û dan bin gefa û bertîla û vêca ser perdê û bin perdê. Ev rike ew xwe dê êtin harî bit harîkar û bi şirîk gel te bi kira bi wê neftê peyda bikit ew nefta tu derê dixî yanî tu dê berdewam bî ser karê xwe. Tu xwe tu nefta Herêma Kurdistanê tu nakî teyareyekê te bibî bibî Bexda. Tu dê tu dê her siyaseta xwe wate ev ser êk serketina siyaseta te ya neftê du ew xwe ragiriya Wate her Herêma Kurdistanê û Hewlêr her dê beşdar bitin jî wê eqliyeta îdare û firotinê jî de her dê biryara hebitin tu wê tu wê tu wê warî de. Belê belê tiştê hatî guherînê yanî ser erdê waqi'ê ka te me çi çi guherîn çêbî êk tiştinê hat guherînê heta noke Bexda çû bi kirê te dan tehdîd li wan dikir bertî li dan wana gef li wan dikirin da dadgahe noke aliyetekê peyda bî Bexda dê êtil gel te û harîkariya harîkariya te û bi şirîkatiya te dê bo te bi kira peyda bikitin yanî Ev serket yanî xwe serketin ser yanî şax nîne. Ev pêngaveka gelek dirist bî. Ev yek. Ya duê bi nisbeta Iraqê zanî çawa xweş 22 21 were cure eqliyeteka nîwê li Bexda peyda dibit. Ev ê xwe ez a bêjim xwe li mala Barzan Ev ê xwe li miletê Kurd dayîn. Wekî dibêjin riswa bîn. Yanî li nav ereba bi xwe jî li Bexda qezna min nav bajêrê ereba bi xwe jî deng neynadin. Yanî tu hesaba xwe bike reîs wizerayekê Iraqê hevê hevê dijminatiya nefta Kurda û miletê Kurd dikir çû hilbijartina du kursîkî nadin. Yanî şikesteka mezin e vê eqliyeta eva ne biratiyê û ne şirîkatiyê û tenha xulametiyê ji Kurda ji Her dûr wê eqliyetê mamosta. Ev eqliyeta niya li Bexda yan jî ev Belê her dûr wê eqliyetê em her wekû yanî ya diyar e ve pitirî 10 sala ye yasaya neft û gazê ku gelek kêşeyên mezin navbeyna Hewlêr û Bexdayê dirust kirine bûbû gelek cara bihane jî hindek layanên siyasî ku dijatiya Herêma Kurdistanê bikin û kartêkirinê jî li biryara siyasî jî bikin. Ev rêkeftina hene ya hatiye dirustkirin û îmzakirin duhî dê çend karvedanên wê di wê yasaya neft û gazê de hebitin û asankarî bitin ku bi şêwekê lez bihête îmzakirin ew jî. Diyar giyan ez ber û vacî dibînim. Ew ewa projeyê budca Iraqê mada 12 û 13 û 14 min ê dîtîn. Heqîqet da ev rêkeftina dihî hema ewa ewa di budcê de ha. Eva ev rêkeftina dihî eva ser rêkeftîn ew xwe yê di budcê de hey. Mesela Herêma Kurdistanê yanî mulzem e Neftê bifiroşitin û tebîî dahat xweş roja ewilî were Kurdê dibêjin. Bêjin babo dahat temam dahatê Iraqê hemiyê ye û em ê bêjin me wîn Iraqî ne û em divê di vê Iraqê de bijîn. Em bêjin divê di şirîkatî bit. Ewa xala ewilî min gotî hêtir prensîpê şiraketê hat qebûlkirinê wate pêngaveke Di rêka federaliyeta heqîqî de. Eva henê yanî hem bo ca 21ê jî xwe heqîqet tu bêyî ta radeyeka mezin tê de bî bo ca 21ê jî pişte te tu dê an 250 hezar birmîla tu dê teslîm kî an jî tu dê parê wan dî wate divê tu neftê derêxî û bifiroşî ma dê çawa parê 250 hezar birmîla rojê înî. Belê. Mamosta bi kurtî ê di xolekekê de dem gelek kêm min maye. Pisyara min a dawî ye. Ev rêkeftina henê dê çend kartêkirinê an ku şêwekê yê ku yê nerînî li pêgehê Herêma Kurdistanê ketin. Tiştek wisa heye? Ay sihet nerênî. Belê. Zanî çawa ez rengek dîtirê bêjim kak Ziya. Ja ez ê la çku gelek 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 wê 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 behs kirin hindek dibêjin mesela dê nerînî bitin ser pêgeha Herêma Kurdistanê. Na Xwedê na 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 Xwedê guhê xwe nedana ka carê guhê xwe bide min. Da bêjim civata êminahiyê ne yariyê biçîkane. Piştî biryara. Mehkema eva bêjnê mehkema îttîhadiye çi ye ya ya federaliya Iraqê civata êminahiyê li ser astê civata êminahiyê rînişxarê got divêt Hevlêr û Bexda pêk ve rînin xwarê. Ne got divêt Hevlêr biçit goyê xwe biditin mehkema îttîhadî şûlê Umem Mutehîde şûlê civata êminahiyê ev eve ev pêgehê henê Evê te nav dewletî te bo xwe çêkirî ji rexê aborî ve me behsê kir, te zanî. Belê belê. Te ev pêgehê henê çêkirî ku civata êminahiyê bêje du biker hene, êk navê wî Hevlêr e, êk navê wî Bexda ye. Her dik divêt pêk ve rînin xwarê û bigehin tifaqekê. Hêj heb hebra tifa wekî dibêjitin îmza wan a xilas nebî beyanekê derê xit civa Belê mamosta Mihemed Amir Dêrşewî mamostayê zanîngehê û çavdêrê siyasî. Ev e nîşana serketinê. Zor spas û demê te baş.